Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê îro ji em ê rohniyê bavêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe. Hunermend Serbest Xelîl berhemek bi navê Yeke Yeke derxistiye. Bêtir agahî em ê jê nas bikin. Bi riya telîfonê wê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek ji strana wî guhdar û temaşe bikin. Yeke yeke gelê Kurd yeke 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 gelê Kurd yeke. Yeke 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 gelê Kurd yeke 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 gelê Kurd yeke Bakur başûr rojhilat tev dibêjin Rojava Bakur başûr rojhilat tev dibêjin Rojava. Li her derê serhildan li çar aliyê vê cîhan Li her derê serhildan li çar aliyê vê cîhan Gel rabûye ser piyan tev dibêjin Kurdistan Gel rabûye ser piyan tev dibêjin Kurdistan Yeke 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 gelê Kurd yeke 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 yeke. Belê niha jî hunermend Serbest Xelîl tevlî bernameya me dibe. Dem baş mamoste. Dem baş serçava. Hele walla serçava. Gelek spas û pîroz be berhema te yî nû yeke yeke. Spas. Sax be serçava. Saet xweş. Belê mamoste ka em û xelk nas bikin di derbarê vê berhemê. Ji kengî tu diramî ku tu vê berhemê derxîne, çawa amadekarî jêr hate kirin em ji te nas bikin. Ev berhema ya ev bûyerê vê dawiyê çê bûn. Rastî li ser vê bûyera vê dawiyê çêbû ji Şêx Meqsûd û vir de û rabûna gelê Kurd li her çar perçê Kurdistanê û li her çar aliyê dinyayê jî rabûn ser piya. Me dest pê kir, me ev helbest helbest me çêkir. Mû Sarim Ehmed û me awaz jêr çêkir û me kir klîp rastî jî. Klîp jî bi ji ji alî ji aliyê Adil Adem û Ehmed Ebdilezîz çê me kirî kir yanî berhem. Dabeşkirina muzîkê kê li ser kar kirî mamoste? Dabişkirina muzîkê hunermendekî bi rastî gelkî muzîsyenkî jêhatî navî Îlyas Qiryaqis û ji xwe li ser tembûrê jî Mesûd Saz wî jî alîkarî mer kiriye. Em wan spas dikin ji xwe silavê xwe ji wan dişînin. Belê. Slavê me jî ji bo tevan tîma kar û mamoste. Niha dîmenên klîpê ji xwe hûn li taxekê dîmen we dîmen kişandine ew kîjan tax bû gelo? Di ku derê? Ew taxa Hililiyê bû. Belê. Me xwest wilo em wilo taxekê wilo yanî nav gel de bin wilo nav milet de bin. Rastî jî hevalê me jî alî bûn alîkar ji me re. Em wan spas dikin yanî em karin navê wan jî bijin. Eymen Bavê Raman, Adil Murad, Hisên Mihemed Salih, Hisên Omerî, Cemîl Silêman, Ehmed Seyîd, Mihemed Hesarî, Ebdilbarî Xalid Salih evana giş bûn alîkarî ber me re. Me navê giş a got jî em wan spas dikin û em we jî Spas dikin. Baş e mamoste niha armanca te ji derxistina berhemeke girêdayî Yekîtiya Kurdî di vê heyamê han de nameya te jê çi ye mamoste Serbest? Ev çi daxuyanî tê daxuyanîkirin dîroka Kurdistanê de û bi taybet ev rewşa vê dawiyê Cara yekem wilo gelê Kurd. Li dinyayê gişî wilo dibê yekîtiya xwe çêdike û dibî yek. Ev ev jî cihê şehnaziyê yî, cihê cihê serbilindayiyê yî ji me re. Em me xwest em jî wilo karekî ji bo vî rengî ji bo yekîtiya miletê Kurd em bikin. Ji xwe em bi ev tev jî bi bi keda wa şervana wa şehîda em bejna xwe li ber wa şehîda tewînin ber wa şoreşgera. Hedef armanca me jî ev bû. Armanca me Em vî sûretkî bidin miletê xwe. Baş e. Niha mamoste te li rex vê te çawa tevgera hunerî çawa şopand di vê qonaxa ku Rojava tê re derbas bibûn, baş berhemên girêdayî mijarê berhemên şoreşgerî derketine te çawa vê heyama han şopand? Wala min pir ev baş dî yanî bi rastî jî di vê şopandina vê dawê de yanî me dî pir hunermend û keda gişa jî pîroz e û cihê serbilindayî yê. Keda gişa hebû di vê di vê bûyerê de di vê yekîtiya Rojava û Bakurê Kurdistanê û Rojhilat û Başûr heta Ewropa û Amerîka jî gelê Kurd yekîtiya xwe çêkir û ji aliyê hunerî de jî hunermenda jî gavin baş avêtin û me şopand ji xwe. Xwe jî dişopand ez dijîm. Belê. Mamoste niha dema bê ti berhemên hene tu li ser kar dikî ku derkevin? Wala berhem hene, berhem hene em nêzîkî Cejna Newrozê jî dibin. Belê. Berhemin em ê hazir bikin û em ê Bi xêr û selamet em ê tişina inşallah em ê çêkin nêzîk. Belê di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje yan xalek min nepirsî kerem bike. Ê wellahî em em pir spasiya Bûyer FM dikin. Belê. Û bi taybet te mamoste Şev û û mamoste Ehmed Bavê Alan û mamoste Kewser hemû xebatkarê Bûyer. Belê. Silavê min yek bi yek ji ware yê. Û em silava ji gelê Kurdistanê gişî dikim ji ser vê keda wa û yekîtiya wa û em bejna xwe li ber şervanan û şehîda tewînin rastî jî ne ser ne ji keda wa ba em nedigiyan vê rewşa hanê em me qezenc nedikir yanî ev Ev tiştêkê min digihînê. Belê helbet. Gelek spas ji bo te hunermendê Kurd Serbest Xelîl. Biriya telîfonê tu bi me re bû me behsa berhema te yî nû kir. Yeke yeke car dijî pîroz be. Yeke yeke gelê Kurd yeke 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 gelê Kurd yeke. Yeke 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 gelê Kurd yeke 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 gelê Kurd yeke Bakur başûr rojhilat tev dibêjin Rojava Bakur başûr rojhilat tev dibêjin Rojava. Li her derê serhildan li çar aliyê vê cîhan Li her derê serhildan li çar aliyê vê cîhan Gel rabûye ser piyan tev dibêjin Kurdistan Gel rabûye ser piyan tev dibêjin Kurdistan Yeke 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 gelê Kurd yeke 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 gelê Kurd yeke. Ax axa me ye. Yeke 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 gelê Kurd yeke. Yeke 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 gelê Kurd yeke. Şervan amade ne YPG û pêşmerge ne. Şervan amade ne YPG û pêşmerge ne. Gerîlla pişta me ne em her dem serkeftî ne. Gerîlla pişta me ne em her dem serkeftî ne. Yeke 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 gelê Kurd yeke. Yeke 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 gelê.